وردەکاری لەسەر کوشتنا سەربازێکی ئەمریکی دەهێتە ئاشکراکردن لە دەمژمێر هەفتی سپێدە 6 ئۆتۆمبیلên ئەمریکی ji corê Toyota û Ford evên gulene bir beşdarî di şerê Teleskofda kir. Ev ئۆتۆمبیla hîn dibînin êk ji ewan ئۆتۆمبیلên Emrîkî ye ku ew serbaz li pişt evê ئۆتۆمبیlê hat kuştin bi sedema hatina guleka Qennasê. Dar hata kirin, wêrê Emerîkayê hata şehîd kirin. Hatê ev tamam e. Wextê ev Emerîkaya şehîd kirin li ber dîwarê hate şehîd kirin Qennasê lê da. Pêşmergên beşdarî di şerê Teleskofda kirî wesat dene xoya kirin ku ew serbazên Emrîkî hinek ji wan bi cil û bergên medenî bûyne û hinekên din bi cilên leşkerî bûn. Belê rolekê here baş hebû di şerê Teleskofda. دقة بدقة قلمة راستي الشري ده جت هجوم ده جي جلك هاكوري وما كر خصوصا معنويات ما جلك بلندو مساكريكو إيكو جيش أمريكا كقلمة بجدار في هجوم ده أنا سباسيوات كنجد هێتا زانین ku 6 ئۆتۆمبیل û 2 helîkopterên Emrîkî beşdarî di şerê Teleskofda kir. Mil bi milê hêzên pêşmergeyî û bû mavê çend demjimêra. Belê bû sedema kuştina serbazekî û birîndarbûna yekê din. Kawa Umer dengê Emerîka. Deşta Mosul gundê Teleskof.